ev cephane havala girtiye ji çetan navberawan Daişê de şer çêbû ama demiyek baş ji cephanê hate girtin ev mermîne bi hezaran mermiyê duwazdemî bêne çardemî bêne hate girtin zarokê heranî ne bi hezaran mermiyê bîst û sê ne zaten ev ûkêt hatin girtin bîstê Havnewan ketin destê doşkayê pênc doşkayê duwazdemî vê ketin destê hawanê sedû bîst çar hawan ketin destê bi qilêş û bêksî seda ketin destê yani federal cephane havala girt ev hawanê heştê û du hatin girtin sedanî Am sedan roketê bîskingê jî em ketin destê hevala de zaten açlaciyê ê mayîn ketin destê federek yani ketin destê hevala de rastê sedan em ketin destê hevala cercû federek rast ketin destê hevala de zincîrin em ketin destê hevala de